Di axaftina xwe de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê qonaxeke nû di siberoja herêmê de ragihand. Ebdê tekez kir ku proseya entegrasyona saziyên Rêveberiya Xweser û hikûmeta demkî bi temamî bi dawî bûye û bang parastina nasnameya bajêr û mafên zimanê dayikê di Sûriya nû de kir. Vê minasebetê ez dixwazim bêjim ku ev pêvajoya a demişkirinê yê saziyên me leşkerî, saziyên me ewlekarî, saziyên me yê îdarî di nav di hundirî saziyên ê dewletê ê saziyên netewî ê dewletê de ev pêvajo bi dawî bû, temam bû. Tevl û gotûbêjên berê yên li ser amadebûna şandeyên bilind ên hikûmeta demkî û şaredariya Nusêbînê lê ew hazir nebûn. Aheng bi xelatkirina kesayetên naskirî yên Qamişlo û konsêrtên hunerî berdewam kir. Hunermendên ji Başûrê Kurdistanê û derve tevlî vê şahiyê bûn. Em ê hatin vêrê ji bo bîreweriya saxkirina sedsaliya bajarê Qamişlo. Hinek hunerê Başûr, hindekî Rojava. Înşallah ev rûke xizmetekî can pêşkêşî ehlê xwe yê Rojava bikin bi taybet Qamişlo ku evînê. Me stranê evînî amade kirine, me stranê miletî hazir kirine. Bi coş û xoroş em pîrozbahiyê li hemî şehîdê Kurd û Kurdistanê dikin. Ev hewldan ku ji aliyê Rêveberiya Navçeya Qamişlo û Şaredariya Bajêr hatibû organîzkirin. Peyameke hêviyê bo siberoja bajêr piştî salên zehmet dihewîne. Ji xwe îro sedsalê bajarê Qamişlo diqede. Me xwest di vê rojê de bi şahiyekê bi hev re vê rojê bi bîr bînin. Kesên ku li bajar jiyan dikin bi hev re kom bibin, carekî din sozekê bidin vî bajarî xweştir bikin, ewletir bikin. Ji bo zarokên pêşerojê ev bajar baştir bibe. Ji ber ku rastî zehmetiyên pir mezin di salên dawî de di bajarê Qamişlo derbas bûne. Ji bo wê jî me wekî şaredarî rastî hewl dida ku wekî şahî bi zêdetir hinekî şahî û navbera bîranîna de ket nav hevdu de. Di navbera ragihandina bi dawî anîna şerê leşkerî û stranan de, pîrozkirina sedsaliya Qamişlo, dergehekî nû li ser siberoja bajêr di nava guhertinên nû yên herêmê de vedike. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.